Xwişk û birayên hêja dema we xweş be hêvî dikim rewşa we baş be. Ez ê vê carê min digot ez ê bi zimanê erebî biaxivim ji bo ku piçekî zelal bi Kurd û Ereb mesele fehm bikin lê xem nake ez ê bi ez ê bi Kurdî biaxivim. Ji kesên re ku ku Kurdî fêm dikin. Ji kesên ku mejiyê wan Kurd e, dilê wan Kurd e, rihê wan Kurd e û ji bo berjewendiyên Kurda dixebitin û berjewendiyên Kurda li ser hemû tiştî dibînin. Li ser nakokiya, li ser problema, li ser kêşeya, li ser hemû tiştî dibînin. Ez ji bo wan diaxivim. Ji bo ker û ehmeq û serserî û xwelîsera re ez ez naaxivim. Ez wê qîmetê nadim wan, ez ez wê şerefê jî nadim wan, ez wê rûmetê jî nadim wan. Niha gelek kes wilo tê digihîjin ku ez pesnê Apoçiya didim yan jî ez Qesedê diparêzim wek Qesede wek rewşa niha wek ku heyî. Hinek kes ji ber ku yanî seraseran e ne kûr in, xweşik li mesela nanerin û xwe nawestînin. Li her hefte her hefte ez vîdeo dadixim li ser Xanî TV li ser kanala xwe rexneyên tund li Apo û li PKK dikim bi bi tundî ez van rexneyan bi zimanê Kurdî belav dikim. Rûberûyî êrîş û gotinên pîs û kirêt ê xapoçiya dibim. Her kes dibîne, dîrok jî heye, Kurdên xwedî wijdan jî hene, lê em çi bikin Kurdê bêwijdan jî hene, Kurdê serserî jî hene, Kurdê ker jî hene. Her miletek her miletek û ev kesyan heye. Carna hinek kes wilo xwe nêzîkî min dikin, danûstendinê dikin û mamoste û û kontaktê û yanî piştre ez dibînim min û serserî neharin ê cedan ê sikak û kolanan e yanî. Êrîşî min dikin, dijûna ji min re dibêjin. Ji ber ku ker in yanî ev kesên hanê qedrê xwe jî nizanin, qedrê emrê xwe jî nas nakin, qedrê navê xwe jî nas nakin. Nizanin ku tişt heye tê belgekirin yanî. Name hene, deng hene, hemû tişt hene li cem min belgekiriyê çawa şelaftî û melaqtî dikirin. Ez ji bo van kesê han ez ez vê qîmetê vê rûmetê nadim ez nadim serseriye yanî ez nadim kesên yani serserî ne tenê 14-15 salî ne. Serserî 60 û 70 salî jî hene. Apo niha bi ser hefteyî ye. Tiştê Apo dike, qirêja ku Apo dike, xapo dike, yanî ne qedrê emrê xwe dike, ne qedrê kesekî dike. Mesele serserîbûn û pîstî û kirêtî û qirêjî ne girêdayê emrekî. Em dibêjin wela ev kes sîpeyê nizanim 14-15 salî serserî. Na, hinek kes hene siyasetmedar in lê serserî ne. Nivîskar in serserî ne. Şêx û mele ne serserî ne. Dibe ku pîstir bin jî. Dibe ku pîstir bin yanî hinek kes hene xwe li paş perdeya siyasetmedariyê gemar û qirêja xwe vedişêre, hinek jî li piş riya dirêj û navê mele û navê şêxtî û navê nizanim çi gemara xwe û qirêja xwe û ziman çepeliya xwe vedişêre. Ez bi berê jî gotiye û ez niha dubare dikim. Ez ti carî parastina Qesedê wek Qesedê nakim. Ez parastina Qesedê dikim wekî destkeftekî ku me re dikare li ser ava bike. Eger ne wisa bana, ene kesene diçû bi Qesedê re û bi PYDê re konferansa konferansa Qamişloyê belgeyekî mor nedikir. Eger ne wisa bana, Serokê birêz, Serokê Newewî Kak Mesûd Barzanî bi berpirsên Qesedê Mazlûm Ebdî rê rûnenişt. Ev serseriyê hanê qey ji Kak Mesûd Berzanî kurdtir in, Berzanîtir in. Ev serseriyê hanê qey ji ENKS û ji PDKS Berzanîtir in, kurdewartir in. Yanî ev sextekarî ji bo çi? Ev tîcaret ji bo çi? Ev êrî ji bo çi? Ev kertî ji bo çi? Ev bêbextî, ev nîfaq ji bo çi? Dema ku ez parastina Qesedê dikim, eger navê bû parastin, ez wekî helwesta birêz Mesûd Barzanî, wekî helwesta ENKS, wekî helwesta PDKS ji dervayê vê helwestê ez derneketime ku me ev destkeftekî Kurdayî me re dikare li ser ava bike. Me re dikare reform bike, me re dikare firsetê bide, me re dikare lê di aliyê têkiliyên Qesedê û PYD û PKK bi tundî ez şermezar dikim. Ez ne berpirsiyar im. Kesên ker û nezan ez wan biaqil bikim. Nabin, biaqil nabin ez çi bikim ji wan re. Ez çi yanî nikarim yanî wextê min jî tune ye. Ez na ji wan re ne vala im, ez ne betal im yanî ez rabim kî wilo kûçikekî dev bavêjime ez rabim mema karê min tune ez kevirekî lêxim. Tune ye ez bi giştî ez diaxivim. Ti carî min parastina QSD û PYD nekiriye ji bo revandina zaroka. Bere serseriyek were ji bêje ev 14 sal e Hoşeng di vir de tu parastina revandina zaroka dike hevayê. Eva belge. Bi bêbextî naaxivin. Ti carî min QSD û PYD û neparastiye di meselê êrîşa li ser ENKS'ê, êrîşa li ser PDKS'ê, zilm û zordariya dikin, revandina xelkê, revandina rojnamevanan, revandina aktîvîsta. Min kengî ê ku parastina QSD'ê dike, ê ku parastina rêveberiya PYD'ê dike van tiştê han diparêze. Bahaneya dibîne. Min ti carî bahane ji van meseleyê kiryarên qirêj ê QSD, ê PYD, ê PKK ti carî min yanî ev 14 sal e ez rexne dikim ti carî min nekiriye. Yekî ji pişta bavê xwe û ku rêzê ji bavê xwe re digire û rêzê ji xwe re digire bere derkeve ji min re bêje hevayê. Bêbextî wilo bêwijdanî yekî li ser Hoşengosê bi bêbextî û bêwijdanî biaxive eger ez tif wî nekim ez wê şerefê nedêmê gerek Kurd û Kurdistan hemû tif wî kin. Ji ber ku dîrok heye. Belge hene, vîdyo hene, meqale hene, hemû tişt hene. Ez nikarim yanî bi xelkê bidim fehmkirin yek tê ji mir dibêje nizanim yanî wî kirine rîwaî wî kirine nivîskar wî kirine nizanim sefa niha ne pêrê na sefa niha bi min re ye min bekalorya jî xwendiye ez îtîrafê bi van şehadatê han nakim. Ez yanî ez ne bi hewcemê ku yekî ku serseriyeke çîrokî wî bêexlaqî hene dema bi mir di da û distend îtîraf kir ji mir got. Ji mir got şaştiyek bû neziwak bû nizanim çi bû filan me got yala însan e zeîf dibe û nizanim çi. Û ji tê niha ji mir behsa şehadata dike kuro hey ser serî hey xwelî ser. Hey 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 ez çi bêjim ez nizanim ez çi bêjim. Kuro pêxemberê te ummî bû ummî bû şehade li cem wî tune bû. Ez ne xwe pê muqarene dikim. Lê baş pêxember deyne alîkî. Sehabiyê te ma qey xwe sehabiyê pê xirîcê cem'a Stenbolê bûn, xirîcê cem'a Sorbûn û Oxford bûn ma ne ew jî di wî halê han de bûn û niha sehabî ne. Hala pêxember deyne, menzîla pêxember deyne alîkî. Xwe istefahullah wek yanî min beyn el alemîn ev mesela din e. Çîrokê din ne tenê yanî hala pêxemberên din yanî. Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deynin alîkî. Lê pêxemberê din ev çi ji min re ana hat bîla wî wala hoşeng şehada wî tune. û nizanim çi jê hey ji ber ku kerê nizane. Nizane no te elaqeta seqafetê, marîfetê, edeb ji van meselê han fehm nake. Ji mir tê ji mir ana behsa şehadetê dike. Kuro hey xwelî ser, hey xwelî ser. Hey hey nizanim çi. Kak Mesûd Berzanî çi şehade li pêre ye? Hala pêxember deyn alîkî. Serokê Kurda Kak Mesûd Berzanî çi şehade pêre ye? Serokê gelê Kurd û serokê netewî ku ez û bi milyona gel rêzê lê lê dikin. Kesek jêr dibêje ka şehada te çi ye? Hey hey ser serî. Eger kurdayetî li cem te hebe, eger zoq û hurmet û exlaq li cem te hebe, ne te eger li gorî urfê Îslamê, exlaqê Îslamê, şerîeta Îslamê ku ji te ji te dixwaze tu bi edeb bi. Tu ne munafiq bi, tu ne deccal bi, tu ne dehrû bi. Ma ez tiştê te tiştê ku te pesnê ku te ji mir dayî ez belav bikim ê xelk ji Qamişlo heya Batmanê heya nizanim Belcîka wê tiftekin. Deng û pesnê ku te ji mir şandî li ser Messenger. Hinek hinek hene jî yanî wilo bi van kesê han tê xapandin. Hene. Ez nav nabêjim ji ber ku yanî wê xwe nas bike yanî ez vê şerefê nadêmê. Ez dema jêr bêjim merheba ez şerefekî didêmê. Ez dema tif wî jî bikim ez şerefekî didêmê. Kuro tu kî yî tu tê hatî ji min behsa wê nizam çî min li cem te heye? Te çil ser me girtiye. Tu ne hîna tu nizane Ömer Osê Ömer Osê apê min e ne layê apê min e hey xwelî ser. Hey xwe tu nizane enformasyona jî bicivîne. Abbas Mahmud Eqad te pê bîstiye her ji xwe biner bê Abbas Mahmud Eqad kî xapo xapo apo ayê ku mala me xera kir mala Kurda xera kiriye. Bekalorya xelas kiriye û xwendina xwe temam nekiriye. Ev ji te xapo. Ez ji te kî bînim? Ev ê ku tu eleqa wan bi şehadê tune bes tesîra wan hebû. Selbî îcabî, pozotîf negetîf, erênî nehênî. Tu çi hatî ji min bêje wele cegerxwînê me helbestvanê mezin xirîcê hucra bû. Ma camia xwendiyê, ma nizanim çi tu ji min hatî ji min behsa şehadata dikû nizam mala min ê te qûn li şehadata qetandiye. Te nizanim di warê kurdayetiyê de, di warê nivîskariyê de, di warê şêx û meletiyê de nizanim te dinya xera kirî. Kuro te siktir bi û hedê xwe nas bi. Tu û ê derdora te. Ez nas dikim yanî ev kesê han berî ev heyî salekî min kontaktê dikir û nizanim çi min nema guh dayê. Min dît yekî wilo bê sewîye yê yekî bê rêz yekî min nema guh daye. Ev ya yanî ev ya endamê kîjan partiyê yana ez dixwazim ez vê fêm bikim. Endamê PDKS yê endamê kîjan part ez dixwazim nas bikim yekî Telomelo xwaromaro ji min derdikeve ma layva û ser Facebookê û nizanim çi ez jêr nevana min wextê min jêr wext dema min wextê min ji kesê wilo re tune. Wej ez bi rastî xwe ji kesên wilo mestir dibînim niha guhdarên hêja temaşevanê hêja gelek kes li ser messenger li ser WhatsApp danûstendinê dikin, kontaktê dikin û piştî demekê de nerim xerab in. Piştî demekê dibînim ku emîlê Apo çiyane. Piştî demekê ez dibînim ku wekî vî Şêx Namûs navê wî kabê em navê em çi navê lê bikin şêxê? Şêxê çi halê çi? Yanî wê xwe bi min xweş bike û xwe bike demoş û mamoste û qurban heyran û piştre hate nedît. Ja def bavêje kerameta min û gotina ji min bike û nizanim çi û gotinên bêrêzî bike û bê ez nabêjim fexamet reîs Ehmed Şerih vê fêm bikin. Heta niha min negotî û ez nabêjim û ew ê ciyê qerf û henekê min be û ciyê rexneyê min be. Eger hinek kes hene bi vê meselê aciz in, qesede û mesede dikin hucet, ev huceta hanê yanî riyê xwe pê reş dikin. Ti carî min pesn û parastina. Qesedê nekirî, qesede ereba xelas kir e. Ev ne pesnê qesedê ye. Ev ne pesne qesedê Dêrê û Reqayê ji DAIŞ xelas kirin, xelas nekirin. Xelas kirin. Ma em dikarin bêjin na. Waqia va li meydanê ye. Rewşa heyî wilo dibêje. Ma min tiştekî ji cem xwe gotiye. Ev pesnin heyî ser serî. Hey şêxê kera ev pesnin. Dema ez yekî faşistekî ereb, hevalê Colanî, hevalê te dev davê ji Kurda, dev davê ji namûsa Kurda, dev davê ji mafê Kurda dibê qesedê çi kirî? Min jê re got qesedê tiştek nekirî. Tenê qesedê te û eşîra te xelas kirî ji DAIŞ'ê. Ev li zora te tê. Li zora te tê ez tif wî kim. Li zora te tê ez tif Ehmed el Şer'î û nîzama Ehmed el Şer'î kim. Li zora te tê ez tif Colanî kim. Û ez rexne li Colanî bikim. Li fexamet reîsê te bikim. He? Reîsê te Colanî zanite heyî tu tuneyî tu dikîjan quncikî de yî tu li kur li Batmanê bi namûs ez wê rûmetê nadim te ez têm bakur. Ez wê rûmetê nadim te ez werim Batmanê ez wilo tufekî ser riyê te kim. Ji ber ku tufa min ji yê kesê wek te re yanî misk û ember e û şan û rûmet e. Tu kî ye? Tu di nava kurdîtiyê de, di nava nivîskariyê de, di nava ol û şerîetê de, di nava rûmet û parastina kurda de te çi kiriye, te çi wenda kiriye, te hatiye wilo zimanê xwe li ser min dirêj dike, hey xwelî ser. Tu û ji te ji min re behsa îşa o şengosê. Ne ez dengê te derxînim, ez dengê te belav bikim. Ez bihêlim bere kurd tiftekin. Dengê ku te ji mir şandî û pesnê te ji mir şandî û malaqtiya te ji mir dikir. Eyb ya. Eyb ev çi ye? Ev kesên ku wilo qey xwedî kî vala tune ye. Par yani eger kî partî bi partiya wî kî bi zerim ji partiya wî dibêjim. Evî golkê we wî berdayî herin wî girêdin. Herin wî girêdin ji ber ku yanî evî golikê hanê simeta garanekê xera dike. Tew çend xwelî ser jî wilo lê civiyane û jêr li çepka dixin. Eyb e halê me rewşa ku em tê de ez rexneyê xwe dikim tu dixwazî parastina Ahmed el Şer'î bikî kerem bik bes dev navê ji namûsa xelkê. Ji ber ku tu dev bavê ji namûsa xelkê wê xelk werin tiliyê xwe têxin çavê te. Wê riya te tabita riya te tabita rakin ha. Hayê te ji te hebe. Ez li bakurê Kurdistanê me. Ez xwedî malbat û eşîr im. Ez xwedî heval û dost im. Ez ne bi tenê me. Hene ê ku werin pêl meşka zikê te kin. Eyb ya. Ma mesele wilo yî yanî ez çi qeyse ez ser guhê xwe davêjim ez ya xela xem nake ne mişkile ye û her diçe nigê xwe ra dide. Ez hîna tu min nas nake ez kî me. Tu min nas nake. Ê ku 14 salan hemberî Apoçiya sekinî wê çokî wî ji ber yekî wek te bilerizin. Ê ku rexna li Erdogan dike û li Şer'î dikir û li Beşar Esed û li Hafez Esed dikir wê were ji kesên wek te. Şêxê serseriya. Şêx. Ev ê kesên wilo ne şêx in, tepek rêx in. Tepek rêxin û bela xwe difiroşin xelkê û ji wan heye ku ew ê wilo derbas bibe. Hedê xwe nas bikin bere. Hedê xwe nas bikin. Vaz dibêjim. Ez vaz dibêjim û ez gotin dubare nakim ha. Ez gotina xwe dubare nakim. Biborin piçekî bere hês dibe. Lê pêwîstî heye. Kesên bi vî rengî ez zanim çawa ji wan re hed deynim, derman bidim wan. Ez nikarim ez wilo ser guhê xwe bavêjim û tevlî ku ez nas dikim ku ez qîmet didê me yanî. Dema ez wî pîs bikim ji xwe rezîl im ama hewcetî pîstî û rezaletê heye. Berê hatiye rezîlkirin, berê pîs bîyî ma. Aslen ez jêr bêjim merheba, ez silavek bidê me, ez qîmetê didê me. Ez jêr bêm, ez lanetê jî lê bikim, ez qîmetek didêm. Ama bi her ez wî ihmal bikim, tecahil bikim, ez qîmetê didêm. Yanî wek ereba gotî bî kulil ehwal. Ez qedr û qîmetê didim vi kesî. Çawa bikim? Xem nake. Bere piçekî xêr û bereketa Hoşengosê bi kesê li ser kesên bi vî bi vê sewiya hanê de piçekî bibare. Di nava xêr û xweşiyê de bimînin gelek spas û biborin ku piçekî ez hêrs bûm. Silav û rêz.